Rojane Êzidî li hêviya dengoyekî xweş in ji aliyê wan keç û jin û zarokên di navdestên DAIŞ de ji ber ku hejmareke mezin heta niha mayne di zîndanên teroristên DAIŞ de. Dema her keçekî yan jî jinek yan zarokek bihête rizgarkirin ew çende jî dilxweşiyek li cem tevaya Êzidiyan peyda diket û bi şêwekî rêk û pêk têne pêşwazîkirin. Şirîn bi sê zarokên xwe ve ji Dêr û Zor li Sûriya xwe rizgar diket û piştî bitir ji sê salan dikete nav kes û karên xwe û ji layê Mîrê Êzidiyan Mîr Tehsîn Beg û Baba Şêx, Babê Ruhî Êzidiyan hejmareke rewşenbîr û kesanên civakî dihête pêşwazîkirin. Nûnerê Mîrê Êzidiyan dibêjitin îro em gelek di keyfxweş în bi rizgarkirina Şirînê û her sê zarokên wê û daxwaz dike ji hikûmeta herêmê û ya Iraqê ku karekî cidî bikin ji bo rizgarkirina wanên mayîn. Mala Xwedê ava hezar carî me pêşwaziya xwişka xwe Şîrîn û piçûkê wê kir, keyfa me gelek hat. Bi rastî ew jî çû çû jorê mîrî hazir bû, mîrî jî dua li wan kir û babê şêx pêşwaziyeke germ kir û em daxwaziyê ji hikûmeta xwe ya merkezî û hikûmeta Kurdistanê û her kesekî xêrxwaz bit ev yê dimayî jî li destê wan qurtal ket. Dil ji Xwedê me ne. Bi çavê xwe dibînin wela heke yanî fi'len xwişka min e jî bi rastî xwişka me hemû êzidîya ye keyfa me gelek hat. Ha ew diwehm min vê sohbetê dikin û ew yanî bêgunehiyeke ew dikin rastî. Şirîn ew jine digel sê zarokên xwe bitir ji sê salan di bin zulm û zordariya DAIŞ de jiyan biriye û niha gihiştiye nav kes û karên xwe û dibêjit ez gelek keyf xweş im bi evê pêşwazî û zulm û zordariya mezin li êziyan tihate kirin. Em gelekî keyfxweş in. Hat ew jî gelekî keyfxweş bûn û em jî hatin me û dîn em jî gelekî keyfxweş bûn û gelekî keyfa me hatê bi Xwedê û hingî Şingalî hatin girtin. Ev sê sal in li Tilehfer bûn. Di sala li Tilehfer û Mûsil û Wan bûn û piştî di salan çûne Sûrî. Ê bi Xwedê û gelek tehde lî kirin. Çê kuştîn û ha çê dikirîn û difirotin û. Mala Xwedê ava elhemdullah me ji Xwedê qebûl e. Xwîşka min a bi sê zarwa ve ji destê DAIŞ hatiye û mala Xwedê ava. Dê dizanîn terorîstên DAIŞ roj bo rojê berf nemanê ve diçin lê heta niha bitir ji 3000 keç û jin û zarokên Êzidiyan mayîne di bê ser û şîn. Evê çendê jî dilgiraniyek li cem Êzidiyan peyda kiriye. Pêşwazîkirina keç û jin û zarokên Êzidî yên di nav destên DAIŞ de têne rizgarkirin bi erkekî pîroz di nav civaka Êzidiyat tête diyarkirin. Lewra herdem Her keçek yan jî zarokek bête rizgarkirin, Mîrê Êzidiyan yan Baba Şêx yan civata ruhanî bi pêşwaziyeke germ lê dikin û wan dengûaş red dikin ku Êzidî girîngiyê ev wan kesan nadin ev ê têne rizgarkirin. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Sed. Şêxan.